Ji Rêbaz FM dem baş merhûm bo bultena demjimêrê yek ev jî girîngtirîn sernûçe ne. Çar sal li ser şehîdbûna çar pêşmergeyên leşkerê Roj derbas bûn. Rejîma Sûriyê dixwaze ji daxwaz ji PYD'ê kiriye ku girtiyên DAIŞ'ê yên li cem PYD'ê radestî wan bike. Donald Trump helwesteke nû derbarê vekêşana hêzên welatê xwe ji Sûriyê nîşa da. Dubare silav. Duh çar sal li ser şehîdbûna çar pêşmergeyên Leşkerê Roj di şerê dijî rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê de derbas bûn, jiyan û berxwedana wan çar pêşmergan em ê di vê raportê de bibînin. Di heftê çileya sala 2015 an çar pêşmergeyên Leşkerê Roj li Herêma Kurdistanê di şerê mezintirîn rêxistina terorê li cîhanê rêxistina DAIŞ'a teror xwe kirin cangoriya xaka welatê pîroz û navê xwe di nava pakrewanan de tomar kirin. Pakrewan Besam Xelef, Basil Hacî, Xemgîn Qedrî û Emgiyan Badînî. Di roja çarşemê di heftê mehê de li dibistana Xerayac li navçeya Til Rafer li Herêma Kurdistanê bûne qurbanî û şehîd bûn. Rêxistina DAIŞ'a teror di rêya otombêleke leşkerî ji corê Hummer li xaleke kombûneke hêzên Pêşmergeyên Roj li gundê Berhêwa li navçeya Til Rafer kirin armanc. Di encam de her çar peşmergeyên leşkerê Roj şehîd bûn. Pakrewan Besam Mihemed Xelef ji gundê Girziyaretê Çolê yê bi ser Girkêlegê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Basêl Hacî Hacî ji gundê Til Xenzîr yê bi ser Dêrîka Rojavayê Kurdistanê ye. Xemgîn Qedrî Osman ji gundê Dêrûna Qolinka yê bi ser bajarokê Tirbespî yê Qamişlo ye. Emgiyan Mistefa Badînî ji taxa Muftî ya bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê ye. Di heştê berçileya sala 2015 an anku piştî şehîdbûna wan bi rojekê, cenazeya wan ji bo Rojavayê Kurdistanê hatin rêkirin û li dergehê Sêmalka ya hevsînor navbera Rojava û Herêma Kurdistanê bi hezaran ji xelkê Rojavayê Kurdistanê pêşwazî li cenazeya şehîdan kirin. Herwiha şêniyeke mezin xatira xwe ji wan pêşmergeyan li Herêma Kurdistanê li pêş nexweşxaneya Pizîşka Dadwerî li parêzgeha Duhokê xwestin û bi cenazeyan re ta sînorê Rojavayê Kurdistanê çûn. Ji bilî penaberên Rojavayê Kurdistanê serkirdeyên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS'ê, herwiha berpirsê Nivîsgeha Peywendiyan ya PDKS'ê li Hewlêrê amade bûn û her çar pêşmergeyên leşkerî Roj li zêdên xwe li Rojavayê Kurdistanê bi xak hatin sipartin. Hêzên pêşmergeyên Roj ji ciwan û keçên Rojavayê Kurdistanê pêk tên, li Herêma Kurdistanê ketin meşq û rahînanê de. Di şerê DAIŞ'a teror û Heşda Şe'bî li kêlek hêzên pêşmerge şerê wan her du dagîrkeran kirin û bi dehan ji wê hêzê di şerê berevaniya Kurdistanê de şehîd bûn û navê xwe bi serbilindî û şanaziyeke mezin tomar kirin. Di sala 2013 de heşt efserên Kurd li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê hatin binçavkirin. Tevî ku li deverên di bin destê PYD'ê de hatin windakirin, lê PYD danpêdanê bi wan nake û ta niha bê çarenivîsin. Nêzîkî pênc salane û her heşt efserên Kurd yên ji rejîma Sûriyê cuda bûne bê çarenivîsin. Tevî ku li herêmên di bin kontrola Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê hatibûn binçavkirin, lê PYD'ê danpêdanê bi hebûna wan efseran di zîndanên xwe de yan jî radestkirina wan ji rejîma Sûriyê re nake. Piştî şoreşa Sûriyê û ji ber ku artêşa rejîma Sûriyê bi karê sitemkarî û binpêkirinan derheqê gelê Sûriyê de radibûn, bi hezaran ji efser û çekdar ji artêşa rejîmê cuda bûn. Herwiha bi hezaran ji Kurdên ku di leşkeriya rejîmê ya neçar de û kesên xwebexş veqetiyan. Di rêkefta hevdehê Nîsana sala 2013 an, heşt efserên Kurd ji artêşa rejîmê cuda bûn û biryara hatina Herêma Kurdistanê dan û piştî xwegihandin bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê ku di wê demê de û ta niha jî ew bajar di bin destê PYD'ê de ye, dengûbasên wan efseran hatin birîn. Efserên Kurd ev in. Emîd Mihemed Xelîl Elî ji bajarê Babê yê Rojhilatê Helebê ye. Eqîd Mihemed Heysem ji bajarê Efrînê ye. Eqîd Hesen Oso ji bajarê Efrînê ye. Eqîd Mihemed Gula Xeyrî ji bajarê Efrînê ye. Muqedem Şewqî Osman ji bajarê Efrînê ye. Raed Behzad Naso ji bajarê Efrînê ye. Neqîb Hisên Bekir ji bajarê Efrînê ye. Mulazim Ewel Ednan Berazî ji bajarê Kobanê ye. Li gor çalakvan û siyasetmedaran ku PYD bi karê binçavkirina efserên Kurd rabûne û ne dûr e ku wek çawa serkirde Ebdulrehman Apo radestî rejîmê kiribûn, ew heşt efserên Kurd jî radestî rejîmê kiribe. PYD kongerek li jêr navê Kenekê bi mebesta yekrêziya navmala Kurdî li dar xist. Piştre biryara serbestberdana girtiyên di zîndanên xwe de û vekirina nivîsgehên partiyên siyasî da. Lê pirsa ku tê kirin, gelo PYD bi niyaza xwe ya pak wek çawa DAIŞ serbest berdidan, dê her heşt efserên Kurd jî serbest berde yan herî kêm danpêdanê bi radestkirina wan ji bo rejîmê bike, ji ber ku ew berpirs e di ber windakirina wan li herêmeke di bin destê wan de hatibûn binçavkirin û windakirin. Hin ji derên xwecihî ragihandin ku rejîma Sûriyê daxwaz ji PYD'ê kiriye ku girtiyên DAIŞ'ê yên li cem PYD'ê radestî rejîmê bikin. Hindek medyayên xwecihî ji Sûriyê ragihandin ku danûstandin di navbera rejîma Sûriyê û çekdarên PYD'ê ku beşek in ji çekdarên Sûriyeya Demokratîk de heye derbarê çarenivîsa dîlên DAIŞ'ê yên li cem çekdarên PYD'ê. Tora Firat News ya xwecihî li ser zarê jêderên xwe belav kiriye ku rejîma Sûriyê dixwaze dîlên DAIŞ'ê yên ku li cem çekdarên PYD'ê ne wergirin di danûstandinên di navbera wan de û çekdarên PYD'ê de. Her li gorî zanyariyan ku di danûstandinên dawî de derbarê radestkirina bajar û bajarokên Kurdistana Sûriyê ji bo rejîma Sûriyê, rejîma Sûriyê daxwaza radestkirina dîlên DAIŞ'ê yên biyanî ku li cem PYD'ê ne ji bo xwe kiriye. Li gorî zanyariyên ARK'ê ku hejmara girtî û dîlên DAIŞ'ê yên ku li cem çekdarên PYD'ê ne derdora 2622 girtî ne. Di nav wan de 584 jin in û 1248 zarok jî hene. Ku niha ew di kampeke taybet de girtî ne û di bin çavdêriyeke taybet û bihêz de ne. Beriya niha jî ajansa nûçeyan ya Almanî li ser zarê jêderekî xwe ragihandibû ku derdora 970 girtiyên DAIŞ'ê li cem PYD'ê hene ji 48 welatan e ku piraniya wan ji Amerîka û Ferensa û Brîtanya û Belcîka û Şîşan û welatên Yekîtiya Rûsî ne, herwiha ji welatên Erebî jî hene û eşkere kir ku deh girtî li cem wan hene êrîşên terorî li welatên Ewropî pêk anîne. Ji destpêka şerê DAIŞ'ê bi sedan çekdarên DAIŞ'ê bûn dîl û girtî di destê çekdarên PYD'ê de. Lê her dem û demekê çekdarên navborî hejmareke girtiyên DAIŞ'ê serbest berdidan bi riya destpêşxiriyên taybet ji serokên hozên Ereb di deverê de ku ev yek bû cihê nerazîbûna aliyên xwecihî û navdewletî. Gelek sînaryo têne sazkirin ji bo rêvebirina Rojhilatê Çemê Feratê di nav de deverên Kurdistanê li Kurdistana Sûriyê. Li gorî jêderên Amerîka dixwaze hevpeymaniya xwe li Rojhilatê Feratê bi cih bike piştî vekêşana wan. Ji berî ku welatê Amerîka xwe ji Sûriyê vekişîne dixwaze hevpeymanên xwe li şûna hêzên xwe bi cih bike. û paşre vekişe bi mebesta danana sînorekî ji hejmûna Îranê re li Sûriyê. Malpera Basnews ya nûçeyan li ser zarê jêderekî Sûrî ragihand, plana welatê Amerîka li rojhilatê Feratê di nav de deverên Kurdistanî piştî vekişana wan bi cihkirina hêzên hevpeyman ji Amerîka re. Wî jêderî eşkere kir ku welatê Amerîka dixwaze hevpeymanekî nû ku ji Iraqê û Tirkiye û Herêma Kurdistanê û Leşkerê Roj pêk tê dirust bike û rojhilatê Feratê radestî wan bike ta ku hejmûna Îranê li ser wan deveran newe ferzkirin. Wî jêderî eşkere kir ku Rûsya ew proja Amerîkî qebûl kiriye lê belê ta niha Tirkiye ew proje nepejirandiye. Lewma Amerîka fişarekî mezin li ser Tirkiyê dike ta ku razî bibe li ser projeya Amerîkî. Ji ber wê yekê jî grûpên çekdar yên bi ser Tirkiyê ve li derdora Minbic rawestane û çaveriya biryarên Tirkî dike. Ji alîkî din ve rejîma Esed ketiye di helwêstekî tengav de. Ji ber ku projeya Amerîkî li dijî hejmûna Îranî li deverê ye û Rûsya razî ye li ser wê projeyê. Jêderê Basnews eşkere kir ku pkk jî li dijî wê projeyê rawestaye û ew yek bi eşkere li ser zarê Cemîl Bayik serkirdeyê pkk hatiye ragihandin ku ew ê li dijî her hevpeyman û projeyekî li dijî Îranê rawestin. Cemîl Bayik di dema borî de ragihandibû ku Amerîka dixwaze hevpeymanekî li dijî Îranê dirust bike û ew ê li dijî projeya Amerîkî rawestin. Ji derê taybet eşkere kir ku PYD jî li gel PKK'ê dibêje ew ê li dijî projeya Amerîkî li Sûriyê rawestin. Lê belê di dawî de nikarin li hember projeya Amerîkî rawestin. Tê pêşbînîkirin ku welatê Amerîka wê rojhelatê Çemê Feratê di nav de deverên Kurdistanî radestî hevpeymanên xwe bike ji berî ku jê derkevin û ew proje di sala niha de wê were bicihkirin. Nûçeyên me bi dawî hatin, dubare ser nûçe. Çar sal di ser şehîdbûna çar pêşmergeyên Leşkerê Roj di şerê dijî rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê de derbas dibin. Rejîma Sûriyê daxwaz ji PYD'ê kiriye girtiyên xwe yên DAIŞ'ê radestî wan bikin. Serokê Amerîka Donald Trump helwesteke nû derbarî vekêşana hêzên welatê xwe ji Sûriyê nîşa da. Şad û bextewer bin.